Hemî malê xwe hêştin û tiştê xwe hêştin û goçber bîn derketin. Gelekî zor e. Ji destpêka dîroka mirovatiyê vir ve koçberî û penaberî ji ber sedemên wek aborî, civakî û polîtîk heta van rojan berdewam bûye. Koçber ji bo jiyaneke baştir cih û warên xwe li pişt xwe dihêlin û dikevin nav rêwîtiyekê. Em jî li Amerîkayê di eyaleta New Jerseyê de li rastî malbateke Kurdên Efrînê hatin û me guh da çîroka wan a koçberiyê. Em ji Efrînê derketin, me hemî tiştê xwe hêşt, em derketin malê xwe hêşt. Birayê min li hemî li wir in. Xwa min yek li wir derê ye. Ema çi yanî zor e. Birayê min girtin di cara. Pere dan derketin. Ciyana min li vir baş e. Zarwê min derin medresê û kilê tên. Ema Sûrê û kil ne tune bû, nediçûn. Edrîs Waqas jî behsa dijwariya koçberiyê kir û got ku dayik û bavê wî li Efrînê mane û ew nikare serdana wan bike. Ji bo dest mişkilê li Efrînê çêbûne ji dest mişkila Sûriyê ez derketime. Destpêkê bi tenê hatim. Piştî min qihadê wan çêkirin ji immigration piştî min salekê hatin zarokên min. Me got gelek xweş e were vegere warê xwe Efrînê nav dayik û bavê xwe. Niha dayik û bavê min bi tenê mane. Emrê bavê min niha bû 80 sal. Dayika min 74 sal yani emir mezin in, nexweş in, tiştin ji re lazim in yani însan îtîmadiyê lê bikin. Gelek zor e yani ji min ez vegerim herim Efrînê. Yek zor e nikarim têkevim Sûriyê. Hadê cî ji dest niha Turk tê dane û Daîşî tê dane. Cemîl ku di nava sê zarokan de yê herî mezin e, dibêje Amerîka 100% ji bo wan baştir e û wiha dewam dike. America is so much better. Amerîka ji bo me pir baştir e û ez xwe baştir hez dikim. Em li vir her tim dikarîn cîhazên elektronî bi dest bixîn û pitir bi kar bînîn. Tulaş jî bal kişand ser derfetên li Amerîkayê û got ku ew di heman demê de bêriya hevalên xwe yên li welêt jî dike. Yes, I do see a difference. Like. Xaniyên li vêrê xirab nînin û em ji derve nanivîn wekî welatên dî. Li vêrê gelek keskatî û dar û bar heye û ez gelek hejê dikem. Min li welatê xwe nedikariya biçime xwendingehê, lê li vêrê ez dişêm û ez fêlî tiştên nû dibim. Ez bêriya hevalên xwe yên welatî dikem û dayika min jî bêriya hevalên xwe diket. Li gor zanyariyên Organîzasyona Navneteweyî ji bo Koçberan, di dinyayê de hejmara koçberan ji 270 milyon kesan zêdetir e û her ku diçe ev hejmar zêde dibe. Di sala du hezaran de Neteweyên Yekbûyî 18 Kanûna Pêşîn wek Roja Koçberan a Navneteweyî pejirand. Sinan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New Jersey.